Bismillahirrahmanirrahim. Gelo din çiye? Em ji xwe bipirsin em bê din çiye? An jî İslam çiye? Pêwîst nine em temamê ayeta bixwîne din çiye? İnne dîne indallahil İslam. Bêguman li cem Xwedê te re din İslamê. Vî hûn tişta me pir gotî hûn dizanin. Li gorê baweriya min pirsgirêkekî di fêmkirina musulmana da a li ser dîn heye. Musulman dîn wiha fehm dike. Gava elmêj bikim, rojî bigirim, herim hecê, pirêm hebe zekatê bidim, eva dîn e. Ev dîn e, ev İslam e. Wekî din ez tevle tiştekî nekim. Bi piranî muhafizekarî wiha ye. Yani tiştê ku ji İslamê nabera wî Xwedê da tam pêk neyne jî kêm pêk tîne wî İslam qabûl dike. O li divê derheqê İslamê de tu zirarekî negihîwan. Eva nêrîneka seqet e, bawerîkî seqet e, îmaneka seqet e, ne rast e. Çawa îbadet di navbera te û Xwedê de heye, her wisa îbadet di navbera te û mexluqa de heye. Yani merivekî diziyê bike guneh ye, Xwedê ceza dide wî, însanekî her bi keda helal bixebite, rizqê malê xwe, zarê xwe, malbata xwe debara wî temîn bike, ji helal peyda bike, ev ji îbadet e. İslam tu çiqo elmêj dikî bira bike. Tu çiqo rojî digir bira bike. Tu çiqo her hecî. Lê gava îbadetê te bi navbera te û xelkê da tu pêk neyne, ava İslam'a te İslameka daqis e, İslameka kêm e, şaş e, û tu xwe dixapîn, em xwe dixapîne. İslam'a di navbera me û muamelatê me û insana da çi ye? Mesela insan pir xweş Qur'anê dixwîne. İnsan hey pir xweş behsê İslamê dike. Belaxeta wî heye, edebiyata wî heye, wê jevan e. Gava qise dike, insana qara dike, bi şekl û misal û em bê hikaye û serpêhatiya nîşan dide, xweşik behsê İslamê dike. İnsan heye xweş li mêj dike. İnsan heye eştera bibêjim, yani gotin û di teoriyê de gelekî mükemmel e. Tê de kêmasikî tune. Lê gava dikeve tetbîqatê dibe mîna dikê kulek, mîna mirîşka kor, her wisa tê da çawa dibe lengo dike. Paşê tu bibî dînê ku di navbera me û insana da îbadetê navbera te û insana da mexluqa da çi ye? Pêşî divê du direwa nek. Direw kirin dijminê Xwedê ye. Direw nekirin sadik dostê Xwedê ye. Gelo dulxwa muqate dibe ku du direw nek. Mirêk telefonê te dike, tu ji bo cawab nede, tu zarê xwe re divê cawaba telefonê bide bê bavê bine li mala. An jî telefon te tu telefonê cawab nede, paşê tu divê min nedîtî. Yani tişteka pir basît e, tişteka pir hêsan e ku herkes derevê dike. A du da divê carekî tu zimanê xwe ji beşna tekintir, tu ji erz û namusa xelkê bigire. Behsa erz û namusa xelkê neke, fesadiyê neke, derewa neke. Em bivê millet ber nede hevdû. Bersa erz û namusa xelkê neke, iftira navê xelkê, boxtan û bobleta nek suî xwe dike. Eva îbadetê, icraatê mexluqa ye. Ku nabire mû mexluqa da ye. Divê însan ji zimanê te, ji destê te, ji çavê te, ji nigê te selamet be. Emin be. Tu bi zirarê nedî insana. Ev îbadetê nabera te û xelkê da. Gava tu tersî bikî tu guneh qezenc dike, vajiyê wî, lê gava te li gora dînê Xwedê tu tev geriye, eva tu xêrê qezenc dike, eva çi ye? Eva îbadet e. Her wisa divê tu ji malbata xwe re baş be. İnsan hem terin mala xwe nav jin û zarê xwe, sûretê wî mîna dîwarê qereqolê selam nade jin û zarê xwe, gava derdî kevit der, sî û sê diranê wî dixwî. Xelkê re bi tebessüm min, kêf, kene, em bê gava qise dike her wekî sî û sê diranê bixî wisa însanekî beşerê xweş e. Lê gava têvê mala xwe bi jin û zarê xwe re qise nake. Aile xwe re qise nake. Malbata xwe re bêedaletî tev diger. Tu ji dî û bavê xwe re baş nine. Tu dilê dî û bavê xwe dêle. Tu çiqo li mêj dike bike, gava te dilê dî û bavê xwe yî ji malbata xwe re baş nebû,
Ama ibadet de ne tamamı İslam'a kutu tenış xwediyara dike bawi teori ev te xilaz nake. De giretu fesadiye neke, giretu derav neke. Boktanı boblata neke. Aden giretu faizi nexwe. Tu peri xwe ne de tefeciyab, faizi ne de banki, o faizi nexwe. Eko faizi de xwe bu xwedê pêxembera dest bi herb û cengê kirî. Her wisal vê sosyal medya civakî çend navê te müstear hey ê sexte heye. Tu behsa din û diyanetê dike bi navekî xelte naz dike lê tu ter navê müstearê din dike bi şeklekî din bi wî navê din tiştê pîs û gemar dike. Ava gavat kevê icraatê însan ji İslamê dor dikeve. Yani gotin pir xweş e li tetbîqata li meydanê ne wek gotinê ye. Divê meriv hakimê nefsa xwe be. Ji ber wê divê ji tu carekî ji meselê gunekarî dûr bisekine. Sebr bikir hember gunê tê be hember te. İmkanê te çêdin, derfetê te çêdin, tu diziyê bikir, gunah bikir, zinyê bikir vana. Divê tu hember geh sebr bikir nefsa xwe bigire. Her wisa gava bela musibet ser te daha tu sebr bikir. Her wisa divê tu li ser ibadetê Xwedê sebr bikir. İnsan hey pir xweş dimêj dikir. Ama adaleta wî tune. Xwedê Teala du tu deverekî Qur'an de ne gotî İnne Allahe yuhibbul musellin. Bêguman Xwedê Teala ji kesê nimêjker hez dike. Ama Xwedê Teala dibe İnne Allahe yuhibbul muhsinin. Xwedê Teala ji muhsina hez dike. Muhsin çi ye? Ew kesê ku hem ibadetê xwe û nabera Xwedê xwe bêkîlûkî masiyê dike. Her wisa ibadetê di nabera xwe mexlûqa da bêkîlûkî masiyê dike. Heta ji destatê însanekî qenc baş di muamelê xwe da, di danû sendina xwe da, di tîcareta xwe da sextekariyê nake, derewa nake. Tîcareta xwe tu bez bifroşî, tu dewar bifroşî, tu zêrfiroş be, tu goşfiroş be, tu çi divê gefa te ye di muamelê xwe da tîcariyê tu sextekariyê neke, xelkê nexebin. Eva şeriat e, eva İslam e. İnsan hey pir hey li mêja xwe baş û qenc dike ma bê edalet e. Xwedê Teala dibe İnne Allahe yuhibbul muqsitin. Xwedê Teala ji kesê bi edalet hez dike. Kesê gava biryar dide bi edalet biryar dide, gava pavre dike bi edalet pavre dike. İnsan gelekî hene li mêşkerin ama muamelê bi insana ra pir xirab e. Dayîn û stendina wê bi insana pir xirab e. Her wisa edalet li balê tu neye. Lewra Xwedê Teala dibe İnne Allahe yuhibbul muqsitin. Xwedê Teala ji kesê bi adil edalet tev digere û pavre dike jî hez dike. Xwedê Teala ji kesê muhsinin hez dike. İnne Allahe yuhibbul muhsinin. İnne Allahe yuhibbul muttaqin. Xwedê Teala ji kesê teqwadar hez dike. Kesê teqwadar kî ye? Kesê teqwadar ew kesê ku dînê İslamê dixwîne li gora fi'l û em bivê li gora qanûn û nîzama Rabbil Alemin tev digere. Gava tu teqwadar be bu işe tu derewa nake, tu fezadiyê nake, tu zinekariyê nake, tu xelkê nakujî, tu malê xelkê naxwe, tu keda te ji malê ked û kesba te ji malê heram nine. Gelek insan hene serokin, serwerin, reîsin, nizanim çinin lê sextekarin, dirêwînin, eştera bê enwaê zulmê malê xelkê dixwin, malê dewletê dixwin. O tamamê malê dewletê dike, xwe hîzba xwe heval û hevalkokê xwe milletê din mehrum dike. Ji ber wî ev İslama ku îro rojhilata navîn ku li welatê me li Tirkiye jî heye û bi temamê welatê Müslûmanê heye, İslameka naqis e kêm em bivê tam girêdayê kitêba Xwedê nine, lewra edalet name de tune, lewra em exlaqê qenc û baş name tune, lewra em muttaqî nine. Exlaq, İslam exlaqa. Exlaq çi ye? Exlaq, qanûn û nîzama pêk ve jiyaneke müşterek e. Exlaq, navê qanûn û nîzam û rêvebirineka jiyaneke müşterek e. Gava exlaqê me hebe te zulmê nekim, zordariyê nakim, malê te naxwim, milkê te naxwim. û ez naxwazim ê min bixwe, ez naxwazim te ji ber xwarinê. Lê ew însanê ku bi navê serokatiyê, bi navê reîsiyê, bi navê şah û paşatiyê malê dewletê dixwe, ji xwe re qanûn nîzama çê dike, an jî mêr hecî, xojeyê, nizanim çi ye, malê cîranê xwe xulê heqaretê dike, dême li cem bana exlaq tune. Ku tu kê masî li cem Müslûmanê ku îro tu divîne
جسدی نوت اخلاق اسلامی تونی پرسکریک دفردای جبروی تاني عبادت نابر و خود تعالی نه عبادت نابر و مخلوقش گره هلی مزبک او جی بحثا ما کرد سلاف رز و حرمت